غەمێ نەکشێنن مەتا دە لێبەلێ خۆش مرۆڤان بە بپارێزن ji ber ku dê ew bidin destê sazûmanan û di kenîştên xwe de dê we bidin ber qamçiyan û ji bona min dê we bidin ber waliyan û qiralan ku ji wan û netewan re hûn şehedeyiyê bikin. Lêbelê gava wan hûn dan destê bona ku ka em ê çi an jî çawa bibêjin xemê nekişînin ji ber ku di wê demê de ka hûn çi biaxivin dê ji we re bête dayîn. Ji ber yê ku diaxivê ne hûn lêbelê yê ku di we de diaxivê ruhê bavê we ye û dê bira birayê xwe û bav zarokên xwe bidin destê kuştinê û dê zarok li dijî dayîk û bavê xwe rabin û wan bikujin û bona navê min her kes dê ji we biqere. Lêbelê kî ku heta dawiyê sebir bike dê ew xilas bibe. Lêbelê dema li wî bajarê tehdê li we bikin birevin yê dîn ji ber ku bi rastî ez ji we re dibêjim heta lavê mirov werê hûnê gera bajarê İsraîlê neqedînin. Şagird ji mamosteyê xwe ve ne mezintir e û ne jî kole jî ji efendiyê xwe ve. Hewce dike ku şagird mîna mamosteyê xwe bê û kole jî mîna efendiyê xwe bê ger wan navê Belzebû ji xwediyê malê kiribin dê çiqas bi zêdeyî ji gelê mala wî re bêjin. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xwişk û birayên hêja.